Bi navê Xwedê mezin û dilovan rêzdaran silav û rehmetê di Xwedê li ser hin gobin. Babetekê giringê hey me viya amajekê bideynê yan bêjîn rûnkirinekê li ser bideyn. Ew ê ji babetê duakirinê ye. Boçî em dua bikeyn di demekê de çarenivîsê me li dev Rebbil Alemîn yê nivîsî bîtin. Gelek caran bîtin nehezê dînî vê gumana henê dirust biken bo bisilmanan taybetî ev bisilmanê ku gelek dînê xwe negeş bîtin mesela Xeybê û mesela bijîn ev babetê tenê hind neçûbîte di nav de û têne geşbîtin bo bibine cihê gumanê û heta ser rêkê biçîtîş. Ber hindê me viya em amajekê bideynê. Ya yekê hindike dua ye, Xwedê Teala emrê me yê kirê, daxwaza li me kirê, yê gotî hîn daxwazê li min bikin, hîn duaya ji min bikin, hîn lava ji min bikin ez dê bersiva hewe dem. Ev yek. Ya duyê, hindî babetê duayê ye girêdayî ye bi babetekî xeybî ve, babetê qederî ve. Em nizanîn ka Xwedê Teala bi me çi nivîsiye. Aye ev tiştê ku em mihtac, em daxwaz dikeyn, em dua dikeyn ku Xwedê Teala bi dest me ve bînîtin, aye Ew bo me çawa hatiye nivîsîn? Aye li hind wetif hatiye nivîsîn ku eger em dua bikeyn dê bo me cêbecê bît? Ev iş bijîn pisyareka dî ye. Ber hindê vêtin em bi van gumanê tenê van şibê tenê pê serdane çîn. Bîtin wetif hat bîte nivîsîn, Xwedê Teala got bîtê filan ebdê min eger filan duayê li min biketin, Filan daxwaziyê li min biketin, ez dê bo bi cih înim. Ber hindê em nizanîn babetekî xeybî ye û qeder e û me bariyeka timam ya pê heye. Babetê qederê. Ber hindê ya giring e eger em seh keynê ev rûke, xelkek, dê çîte dev hakimekê, dev berpirsekê ku hindek kar û barê wî lepêt wî de, dê lava ketin, dê xwe zelîl û rezîl ketin, dê xwe avête ber piya, dê metha û senayê lê ketin. Di demekî de bîtin hindek umûrê dinyayê destî dabin û ew hakim bîtin yê zalim bît, yê zordar bît, dilovanî li def nebîtin heta dîmahiyê. Ev e Welillahil meselul e'la, Xwedî Teala, Xwedayê erd û esmanan. Ew Xwedayê ku hemî tişt di destî da. Ew Xwedayê zana bi hemî tiştekê. Ew Xwedayê gencînê di wî bê sinûr in. Merdayetiya wî ya bê sinûr e, bexşindeya wî ya bê sinûr e. Xwedayeke hej bendeyê xwe dike. Ku ev xaleke gelek û giring e. Hej bendeyê xwe dike û hez diketin ebdê wî, bendeyê wî wextê dikevîte di astengiya de bihêtin hewara xwe bigehînî tê. Wextê dikevîte di gunehê de hewara xwe bigehînî tê. Xwedê Teala dibêjtê, Ud'ûnî estecîb lekum. Hîn dua ji min bikin, lava ji min bikin, ez dê li bersiva hewe hêm, li bersiva hewe dem. Û babetê duayê ji ya rûn û aşkira ye, eger dua mirovî di dinyayê qebîl nebîtin, dê li axretê xêra mirovî her bijîn, mirov gehîte xêrê. Û gelek zana dibêjin, li axretê xêra wî gelek meztir e, bi wê ku eva di dinyayê de ket bo mirovî cêbecê bîtin. Dê babetê duayê em mihtacîn, em lawazîn. Em bendey ne, em ê di vê jiyanê de taqîkirine û hemî asteng in, nexweşî ne, heta dîmayê ber hindê di hemî gava em mihtacê Rebbil Alemîn în. Em mihtacê harîkariya wî ne, em mihtacîn xwe bo bişkênîn. Em ebd în, em bê deselat în. Ber hindê ya giring e em cavekî mezin berê xwe bideyne duayê û rojane em hindek duaya taybet ev duayê Quranê de hatîn yan id suneta pêxemberî û fermûdêt pêxemberî de hatîn silavêt Xwedê li ser bin, em sehkeynî hindek dua li ber bikeyn û rojane wan dua bikeyn. Rojane xwe bi Xwedayê xwe bişkênîn ku dua êk li îbadetê gelekî giring e. Wesselam aleykum werehmetullahî weberekatuh.